Roj baş Kurdistaniyên hêja ez hêvîdar im hîn baş û silamet bin. Xwişk û biran wek hûn jî baş dizanin ev demekê dirêj e gelek bêrêzî dijî ala netewa Kurd, ala Kurdistanê dihête kirin ji aliyê dagîrkerên Kurdistanê ve, ji aliyê Tirk, Ereb û Farisan ve. Ji xwe xwişk û biran ron û diyar e ku Tirk, Ereb, Faris dewlemendî, pîrosî, wate û nirxê ala netewa Kurd Ala Pîrosiya Kurdistanê baş dizanin. Ji ber vê yekê jî bi hemû şêweyên bêrewişt, kirêt û gemar dijî Ala Kurdistanê derdikevin. Bo mînak xwişk û biran li rojhilatê welatê me yê ku Ala Kurdistanê hebe mixabin ji neçarî yan jî bi ala xwe di mala xwe de yan jî bin erdê veşêre yan jî sizadan, îşkence û zîndan li benda wan e. Ji xwe li Tirkiyê jî me baş dît ka Tirk digel birayên xwe yên Laz û Çerkes çawa weke hovan, weke guran dijî ala Kurdistanê derketin. Xwişk û biran heman dijatî û bêrêzî îro li ser xaka Iraqê jî tête kirin dijî ala Kurdistanê. Wekî her kesî dît mixabin beriya çend rojan dîsa gorên bi kom yên anfalkiriyan ser axa Iraqê li başûrê Iraqê li bajarê Semawa hate dîtin. Xwişk û biran dema ev malbatên cangoriyan dixwestin gorên cangoriyên xwe vegerîn Kurdistanê, dixwestin ala Kurdistanê dane ser gorên cangoriyên xwe. Di wê demê de efsereke kirêtê bêrewiştê pîsê gurnêzî yê Ereb hat, Dibêje nabe ev ala bihête bilindkirin, divê ew ala bihête xwarê ji ber destûra Iraqê de nîne. Xwişk û biran ev efserê gurnêziyê bêrewiştê kirêtê pîs gelek bêminet û bi biryar diaxivî. Bêminet diaxivî ji ber ku dewleta wî heye. Pişta wî bi dewleta wî germ e. Her çende dewleta wî yek ji dewletên herî pîs, kirêt, komkuj, tecawizkar û gendel yê dinyayê ye. Dewleta wî heya îro ji dewleteke dagîrker e, belê dîsan jî bê minet daxwaz ji ber ku îro dewleta wî heye. Xwişk û biran berê 30-40 salan zarokên me, dayik û bavên me, xwişk û birayên me di destê birayên wan yên erebên sune de bi zindî hatine binaxkirin. Îro jî destê birayên wan Erebên Şîe de bêrêzî dijî ala Kurdistanê dikin û rê naden em ala netewa xwe dane ser gorên cangoriyên xwe. Ji xwe xwişk û biran Ereb her Ereb e. Xwediyê kîjan mezheb û dînî be girîng nîne. Mejiyê wan, helwestê wan, rewişta wan dijî netewa Kurd û Kurdistanê her tim yek bûye. Xwişk û biran yek ji kesatiyên Kurd, siyasetmedarên Kurd yên herî dilsoz, herî paqij û herî kurdperwer birêz Doktor Musenna ye. Doktor Musenna endamê Parlamentoya Iraqê ye. Doktor Musenna yek ji wan kesatiyên Kurd e ku her tim li hember dagîrkerên Kurdistanê rawestiyaye û mafên netewa Kurd parastine. Ev car jî bi tenê di nav pelemanê Iraqê de ji wan re got divê bêrêzî bi dijî cangoriyên Kurdistanê û ala Kurdistanê neyête kirin. Serokê pelemanê Iraqê got divê lêkolînek li ser vê mijarê bête kirin. Belê serokê pelemantuya Iraqê cangoriyên Kurdistanê weke cangoriyên Iraqê bi nav kir. Xwezî birêz Musenna ev mijara giring nebiriba di nav pelemanê Iraqê de. Ji xwe ew efserê kirêtê pîsê bêrewiştê gurnêziyê Ereb her perwerda vê dewleta dagîrker ya Iraqê ye. Her perwerda vê pelemantoa Iraqê ye. Ji ber vê yekê ez li bendê nînim ku bersiveke bi rewiş ji aliyê serokê pelemantê Iraqê bête dan ser vê mijarê. Bêrêziya herî mezin dijî cangoriyên Kurdistanê bête kirin ev e ku wan sernavê dewleta Iraqê ya dagîrker bi nav bikin. Sernavê wê dewletê bi nav bikin yên ku ew bi zindî bin ax kirine. Min mebesta min ev nîne ku ez birêz Misenna rexne bikim yan jî sojdar bikim. Jixwe ew take kes e di nav Kurdan de rabûye û wan bi tundî jî rexne dike û dibêje ku birêz Musenna qet hizr li ser van gotinên serokê Pelemantoya Iraqê jî nekiribin. Dîsan em destxweşiyê ji bo karê wî yê pîroz dikin. Weke din xwişk û biran, ez ji pişmergeyê qehreman, ji siyasetmedaran, ji hunermendan, ji nivîskaran, ji rewşenbîran û bi taybet jî ji efserên Kurd daxwaz dikim hûn ji bo hemû dinyayê diyar bikin. Bi taybet jî ji bo dagirkerên. Kurdistanê Ereb, Tirk û Farisan diyar bikin ku ala Kurdistan kevintirîn, pîroztirîn û dewlemendtirîn ala dinyayê ye. Em li bin ala Kurdistanê ji dayik bûyne, em li bin ala Kurdistanê dijîn, em dê li bin ala Kurdistanê jî bimirin. Rojek dê were neviyên Ereb û Tirk û Farisan dê bikevine ser çûkan li bin sîbera ala Kurdistanê. Ew ala ku temenê wê ji umeta Ereb, Tirk û Farisan dirêjtir û kevintir e.